Nûrî Muhammed Mistefa xortekî Kurd e, xelkê nahiya Mabeta ya Efrînê ye, koçberî Tirkiyeyê bûbû. Sala 2016 ji Tirkiyê derketibû, çûbû Almanya. Lê ji wê salê ve yanî ji sala 2017 ve kesek tiştekî li ser nizanê wenda bûye. Heft sal in li Almanya wenda ye. Nûrî sala 1985 ji dayik bûye. 2013 jî ji Efrînê derketibû çûbû Îstanbulê. Sê salan li Îstanbulê mabû, piştre çûbû Almanya. Ev heft sal in kesek tiştekî li ser wî nizane. Sabîh Mistefa birayê Nûrî yê ku ev heft sal in wenda bûye ji bajarê Efrînê wê li gel me be. Sabîh tu bi xêr hatî merheba. Selam te bixwîn. Min hez kir bizanibim cara herî dawiyê ku tu bi birayê xwe re axifî te deng kir kengî bû? Xwîşka min û dereyê û birayê min bû. Hetanî 2017 yani dengkirin mabêne gindiya de hebî. Û بعdî 2017 hinda bû. Aha. Gihîştibû Almanya. Sebîh. Birayê te gihîştibû Almanya yanî. Ere ere salekê li Almanya mabî. Çi ji xwişka te re gotibû dema ku xwişka te pê re deng kiribû? Xwiş yekî telefîn birayê min Tirkiye kiribî. Aha. Gotî 2500 dolar bidin birayê wê li hepsê daye. Li Almanya ya li Tirkiye? Go hewl nedo bes go 2500 dolar bidin go ez ê ji we re derxim. Deqekê. Birayê te 2017 deh û heftan ji Tirkiye çû Almanya. Baş e. Dema, dema ku xwişka te bi birayê te re deng kir, birayê te li Almanya bû yan li Tirkiye bû? Li Almanya bî wextê 2007 şûn da kes nizane ku bî. Baş e. Ê ku bi bira ê ku xwişka te re deng kirî pere xwestibûn. Kî bû? Nizam kî bî gotî paşê xaka min reqema birê bi dabî li Tirkiye vê re deng kiribî. Gotî 2500 dolar midin ez ê ji we re derxim. Ya ama birayê Paşê birakî min got ka bes e. Ema birayê te tu dibêjî li Almanya bû çima ji Tirkiye telefon kir pere xwestin? Na na birakî min dil Tirkiye bî tamam. Aha deqeyekê biraz baş fehm bikim. Birayekî te li Tirkiye ma birayekî te çû Almanya. Birayê te li Almanya wenda bûye 2017 ne ji 2017 ba. Erê. Birayê te yê Tirkiye telefon kir. Yani ji bo birayê te yê Tirkiye telefon kiribûn. Wî wî berî telefîn xwişka min kiribî gotî reqem ê kêl cem te ê xwişkê min cemgê debî telefînê kiriyê gotî 2500 dolar ez ê ji we re derxim î hepsê daye. Paşê xwişka min telefîn xwişka min telefîn birokê min Tirkiyê kiribî. Belê. Paşê birayê min bîro deng kir got ka dengî birayê xwe bibîsim ez 2500 dolar ji ser û til ku derê ye. Paşê xeta gênde xwarê ji textê bî. Birayê te ku li Almanya wenda bûye çend salî bû? 39 sal. 39 salî bû. Aha. Gor texmîna we yani mesela hûn çawa pê hesiyan ku birayê te wenda bûye li Almanya? Xwişka min got ku dengî xwe tune ye. Aha. Got bedî wextê berî 2017 dengî xwe bî û paşê dengî xwe tune ye. Baş e. Kesekî birayê te li Almanya dîtibû? Na kesî nedîbî. Êwa çawa zanibû birayê te li Almanya ye? Te çawa zanîbû? Tema telefê xwişka min dikir. Ema hûn çawa we çawa zanîbû ku ji Almanya telefon dike? Ha. Êwa ço zanîbû ku ji Almanya telefon dike belkî ji welatekî din telefon dikir? Tema hew cîrankî me li derê tim diçûn cem hevdu dihatin. Aha, baş e. Hûn bi wî cîranî re we deng nekir? Wî cîranî piştî ku birayê te wenda bû çi got? Xwişka min jî pirs kirî gotî wele ê xirneqir o cem min û paşê hindo ne o cem min. Aha. Texmîna we çi ye? We li Almanya lê nepirsî? Ma nasên we li Almanya hene ne? Wele. Me hepis sekirin tune. Baş e birayekî birayekî te û xwişkê te xwişkeke te li Almanyayê ye ne? Erê. Baş e. We qet neçû li cem polîsan li birayê xwe nepirsî? Wala lê dipirsin ke cîgê din nizanê. Polîs çi dibêjin ji we re? Me dengê te rin nebezît şebeke cemizay. Dema ku birayê te yan jî xwişka te li Almanya diçin li birayê te li Nûrî dipirsin. Ji ber ku wenda bûye. Polîs ji wan re çi dibêjin? Çi gotine yan jî? Gotî ev nobo cem e çûye. Aha. Hûn texmîna we çi ye kekê Sebîh? Tu dibêjî birayê te li ku derê be? Ê wellahî nê kekê dil bixwîn em nizanin. Ji ber Em ku nezanin hey ye, em nezanin mirî ye. Ji ber ku Almanya yanî birayê te li Almanya wenda bûbe Alman wê bibînin yanî Alman tu zanî Ê were welatekî mezin e rojek du roj salek du sal wê 100% bibînin. Îhtîmale ne li Almanya be ez dibêjim belkî. Ê na ji Almanya derketibî gotî leno melefêkê de Almanya çibî sekiribî heta 2007 mewcûd bî. Çûbe welatekî din ecebe? Ji Almanya çûbe 2007 Ti xeber jê tune. Ji Almanya derketibe çûbe welatekî din? Ê wallah ez nizam bi kek Baş e. Kesekî Wallah ez nizam. Piştî 2017 piştî 2017 hiç kesek li ser birayê te bora deng kir, bi we re axifî? Na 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 kok kok kok. Aha. Bi carekê de ev heft sal in dengê birayê te tune ye. Na wallah. Birayê te siyaset dikir berî ku biçe Almanya? Na na serî gênde wekî ew tu bêra bî. Çi pêra bû? Ne mezbît bû. Ne mezbît bî. Aha. Nexweş bû? Ha. Wenda bûbe maqûl e yanî Wenda bûbe yan jî hadîseyek pê re çêbûbe hûn nizanin. Walla tim dixwast bi tenê bê. Bi tenê çû Almanê yan jî kesek pê re çû Almanê dema ku ji Tirkiyê çû? Ew yekî Cindrêsê ve çûbîn. Cindrêsê. Bi baxîrê çûbîn. Bi baxîrê çûbîn. Baş e. Ew ê Cindrêsê niha li ku derê ye? Ew jî li derê ye. Ê baş e. Leno birêkê de Wexta bevdara çûne, birayê gênde a cem min, mala bavê min, min ra weqifî got birayê min û birayê te va bevdara gihîştin Almanya. Baş e, tu ew ê Cindirêsê re tu bi xwe neaxifî, te pê re deng nekir? E heta niha min nediye. Ê ma telefona wî tune, bi telefonê pê re deng bike. Ew li Almanya ye. Bi xwedê te reqemê xwe cem min tune kek Dilxwîn. Baş e. De ka tu çi dixwazî bêjî? Daxwaza te çi ye? Ê walla em dixwazin ge xweş e xweş e mirî ye em nizanin. Em dixwazin em bibînin. Ew kesê ku bi wî re bûne, meselen vê derê niha li me temaşe dikin. Kesê ku bi birayê te re çûye ew ê Cindirêsê tu dibêjî. Ev xorta ye, hûn wî li ser ekranên Rûdawê dibînin. Ev xorta ji 2017 ve li Almanya wenda bûye. Birayê wî Sebîh dibêje ku ji Efrînê niha li gel min e. Ew yekî ji Cindirêsê bi hev re ji Tirkiyê çûne Almanya. Her kesekî dîtibe, tiştekî li ser zanibe, bira xeberê bidin malbata wî. Çi li Almanya, xwişk û birayekî wî li Almanya ne, çi jî yên ku li Efrînê dimînin. Wekî din ti daxwazeke te ji min heye birayê Sebîha? Saeta te xweş, saeta te xweş kek Dilxwîn. Ser çavê min, mala te ava, înşela tiştekî xerab nehatibe serê birayê te û ev daxwaza we me pêk anî û me sûretê wî jî derxist û tu jî derketî ser televîzyonê û hêvî dikim hûn xelkê Efrînê jî rewşa we baş be. Zor spas. Sebîh Mistefa birayê Nûrî ku ji 2017 ve li Almanyayê wenda bûye ji Efrînê mîvanê min bûyî. Bêşte razî.